Coşekî mezin rastî berdewam dikin. Di roja yekemîn heta niha de aliyê tenduristî de rewşeke pir awarte nehatiye pêş. Aliyê kîlo windakirinê de du sê kîlo min winda kiriye. Dîsa her wiha şekir û tansiyona min baş e ya rastî. Her roj bijîşkên welatparêz tê seredana me û kontrolên xwe dikin. Bi wî awayî yanî li çarçoveyeke bernameyeke aliyê tenduristî de em dimeşin. Îro me 10 rojên xwe qedandiye. Wek min gotî rewşeke awarte rastî nederket. Min du sê kîlo winda kiriye. Ev jî yanî di xwezaya vê çalakiyê de heye. Yanî dê mirov kîloyê xwe winda bike, lê mirov aliyê fîzîkî de zayîf bibe. Lê ev nayê wê wateyê ku çalakiya me zayîf dibe. Çiqas em bêjin aliyê fîzîkî de mirov zayîf bibe jî bi rastî çalakî her roj tiştekê nîşan me dide. Bêguman ev çalakiye yanî gihaye astenge, asteke mezin. Em dibînin yanî 8 sal e parêzerên serokatî nedihiştin biçin gel serokatî. Piştî vê çalakiyê ev rewşe kêm be jî hatiye şikandin. Aliyê Wezîrê Dadê yê Tirkiyê daxuyaniyek fermî hat dayîn. Ev e girîng in, ev encama berxwedana ku 190 rojan derbas bûye pêşket. Bêguman yanî gihaye astekê, bes negihaye asta armanca xwe ya sereke. Heya ku em bêjin ev çalakiye bi vî rewşê bi baweriyeke mezin bi piştgiriya gel berdewam bike wê tecrîd bê şikandin. Ne tenê bi min ve girêdayê rastî. 190 rojan derbas bû birêz Leyla Güven dest pê kiribû. Hevalê Nasir Yavuz dûv re dest pê kir û îro bi hezaran hevalan greva birçîbûnê bi sedan roja derbas kiriye li zindanê û derveyî zindanê û Ewropayê, Başûrê Kurdistanê her alî ve belav bûye. Ê ku dikare vê çalakiyê bişkîne bêguman mirovên ku dest bi vê çalakiyê kirîne. Yanî ew wê çawa vê çalakiyê dawî bikin? Heya ku tecrîd bi rastî em bawer bikin hatiye şikandin, ji xwe înisiyatîf ya wan kesan e ku yê vê çalakiyê dest pê kiriye. Dîsa nêrînên Birêz Öcalan jî pir girîng in vê hêlê de. Serok Apo dikare me bawer bike ku tecrîd hatiye şikandin û em bi vê baweriya daxuyaniya serokatî em dikarin bêguman vê çalakiya xwe dawî bikin û bigihîjinin armanca xwe. Banga te çi ye? Dawî banga te ew çi ye ji bo rewşenbîran, ji bo kesayeta akademîstan bo ku piştevanî vê çalakiya we bikin? Yanî dest bi kirin, dest dema ku ev çalakiya dest pê kirî bi rastî aliyê raya giştî re pir nehatibû famkirin. Îro yanî bi mehan derbas kir û rastî armanca vê çalakiyê baş hatiye fêmkirin. Çiqas em bêjin qels be jî, çiqas kêm be jî di nava civakê de bertekek mezin hatiye danîn. Bi pêşengiya dayikan bertek hatiye dayîn. Ev çalakiya hatiye fêmkirin. Hewce ye ku fêmkirin em bêjin jiyankirin e. Eger baş hatibe fêmkirin rastî û em bêjin rewşenbîr aliyê mafên mirovan de xwe bawer bin û netirsin, hewce piştgiriyê bidin vê çalakiyê û vê çalakiyê zûtir bigihîjinin armanca xwe. Ji ber ku her roj, her saet bi rastî bi me re girîng e. Yanî hevalên me bi asta mirinê de ne, yanî gihane wê astê. Taybet hevalên me yên di rojiya mirinê de çiqas em bêjin îro 25, 26 roj e rojiya mirinê de bijin, bin jî ne bi rojiya mirinê dest bi vê çalakiyê kin. Beriya rojiya mirinê jî bi mehan ev hevalane rojî greva birçîbûnê de bûn. Ji ber wê yekê rewşa wan pitirê giran e. Yanî dibe ku encamek neyînî zûtir derkeve pêş. Ger ku hemû însanên ku parêzeriya mirovahiyê bikin, hewceyê deng bidin bê çalakiyê û dengê me bilind bikin.